هێژا li Bakurê Kurdistanê li Diyarbekirê parêzerek Kurd li gel hevjîna xwe û kesek din mirî di mala xwe de hatine dîtin hevkarê min Sidik Eren dê agahdariên berferehtir bidê me. Sidik bi qasî ez agahdar bûm parêzer Ömer Baran li mala xwe li gel hevjîna xwe kesek dinê ku mirî hatine dîtin agahdariyan ji te werbigirim Sidik fermo. بله عمر باران براستنگ بو ندیدید دنیاوی تاری بو لی براستی حولدان خو در دور خوشی دنیا خوشی رونی کربو و پارێزەرێکی سەرکەفتی ئەبێژن جناو بەراستەنگا دەرکەتبوو لێ ئیرۆ دەوێ ئاڤاهیا کو ئەز لەبەرم دەوێ بینایەدا وی هەڤژینا خۆ و ماسووم ئاخ باش canê xwe ji destan Ömer Baran لەسەر بارویا Diyarbekirê parêzer bû bi bihîstina em bêjin ku wîjanê xwe ji dest heye li Diyarbekirê em karin bêjin di nav saziyên sivîl da di nav raya giştî da xemgîniyeke mezin peyda bû dîsa hevjîna wî Müjde Baran jî pêra li heman jî li qata nehemîn ya vê avahiya ku hevkarê me Enes niha bo bînerê me nîşan dide li qata nehan li gor agahiyên destpêkê ji ber jehrîbûyîna gaza xwezayî canê xwe ji destane îro teqrîben piştî nîvroyê pê hesiyane ku em bêjin ji wan agahî nayêstandin û hatine dema ku tê dinêrin sê terman li erdê dibînin yek jê Ömer Baran e hevjîna wî Müjde Baran û Masûm Akbaş termê wan di vê bînayê de li destê rastê di wê em bêjin malê da tê dîtin bi taybet jûra baroya Diyarbekirê jî yekser daxuyaniyekî belavkirin û xemgîniya xwe ji bo cangoriyan ragihandin Ömer Baran îro teqrîben saet dora çaran da pê hat hesandin ku canê xwe ji dest daye û em bêjin di destpêkê de her çi qas ji ber gaza xwezayî ku em bêjin ew boriya ku غازê derdixe derva û çekê wî ji ciyê xwe derketiye û bi wî awayî şika mezin ha li ser wî ye lê piştî ku otopsî bêkirin sedema esasî ya wan herseya mirina wan herseyan dê ji bo raya giştî bê ragihandin lê destpêkê de em karin bêjin şika mezin ew e ku ji ber xaza xwezayî herseya canê xwe ji dest heye Müjde Baran hevjîna Ömer Baran jî ew jî berasteng bû û em bêjin bi hevra zewcandî bû Masûm Akbaşî wek stajyer ew jî em bêjin berastengî bû li ger em bêjin Ömer Baran ku stajyerî didî ji bo ku bibe avûkat lê ew jî hê ku dest bi parêzeriyê ango bi avûkatiyê nekir divê em bêjin bûyerê da canê xwe ji dest da bi rastî em karin bêjin encamdayîna vê bûyerê di nav hemû rojnamevanan jî Ömer Baran nas kir raya giştî saziyên sivîl jî nas kir ji ber ku di saziyên berastenga da mirovekî gelek aktif û bi taybet jî ji bo bi destxistina mafên berastengan li ser gelek dosyan dixebitî dihî jî îro jî em karin bêjin ji bo dosyayê xebat dikir belkî jî ew neheqiyên ku dihatin kirin ew astengiyên li pêşiya berastenga ew bêhuquqiyên ku em bêjin ew jê nerhet bû ji bo ku bi rêyên huquqî têkoşîna xwe bide li ser dosyakî li gor agahiyê me destxist dema dixebitin ihtimalek ku hemû bi hevra xwe nerhet hêstkirine ji ber ku termê herseya jî li erdê hat dîtin tenê Mekiye Baran hêj canê xwe ji dest nedabû lê ew jî li wê derê tîmên tenduristiyê her çi qas şoxdanê û rakirin nexweşxaneyê jî nehat xilaskirin mixabin wê jî canê xwe ji dest da piştî ku her sê li nexweşxaneyê mirina wan ango eksbûna wan hat pesandkirin jî êdî ji bo morga nexweşxaneyê hatin veguhastin niha hevkarê min wî ciyê ku wan canê xwe ji dest daye bi taybet ew boriyên ku derdikevin derva di bînayê de gişt em bêjin malan da hene ew ji bo ku
ام بیژن اف جریبون به وی رنگی آنگو پرسکریکن به وی رنگی رو ندن ام کارم بیژن تیما گازا خوازایی یا دیاربکر یعنی یا کوی خدمت دداجی نها لورن جبر کو ام بیژن وقت بر پرسیار ده او سازی بدیتن به تایبت پرگالا خوازای سپی دماکو لمالات داین جبر تشتکی ماترسا دمن و هادا دوی اتوماتیک او کومبی خو بگرن یان جی پاسیف ببن لوی جاره چما نهینی او گاز رویه او بیا صدما و مسئله دل سر لیکولین بکرن البته ام بیژن همالکاری و که ماسین که هبن ده جعلی حقوقی و لیپرسین جی ایرو دست بکریه تیمن اولویه جلوه داره بون جبو دست بکرنا ام بیژن دوسیه که در حق بویر داجی لیکولین و دانه هاتم به دست خستن کارم بیژن مدیه جی بالداریه که مزن نشانداش برکم بحث کرد عمر باران دناف چالکی و خباتن هم ماف پارێزی hem jî parêzerî da kesekî dihat nasîn li Diyarbekirê û bi taybet li Bakurê Kurdistanê giştî jî gelek çalekiyên curevcur ji bo bi destxistina mafên berastengan da cî digir ji ber vê yekê jî em karin bêjin hem di nav parêzeran da bi taybet nav rojnamevanan da jî ku vana nêzik ve Ömer Baran nas dikirin ku ji bo Kurdistan 24 jî kesekî navnas e ku gelek caran me li ser xebatên wan ên derheqê em bêjin berastenga û têkoşînên wan ên mafê mirovî da me gelek caran jê nêrîn standibû nêrînê wî gelek em bêjin bînerê me û temaşevanên me jî agahdar kirbû bi mixabinî îro bi hevjîna xwe û stajyerê xwe Masûm Akbaş ra û mijdera canê xwe ji dest da bi agahiyên destpêkê vanan e wekî min got niha teşîsa ewil ango pêşbîniya ewil sedem wek em bêjin dizandina gaza xwezayî tê dîtin ku pê jarî bûne û canê xwe ji destan e lê piştî ku otopsiya wan bêkirin dê em bêjin sedema serekî sedema ku çi biye sedema mirina wan belkî tiştekî din jî hebe têda ew jî piştî ku otopsî bêkirin ango lêkolîn bêkirin li nexweşxaneyê dê ji bo raya giştî bêronî kirin em jî hem li ser vê bûyerê hem jî bûyerê nû ku rû bidin li pêşberî bînerê xwe mê bi lezgînê agahdar bikin niha gotinê bidim tek Cemal. Belê li ser vê bûyera diltezîn ya bûyera ku parêzer Ömer Baran got gelek cara bû bo mêvanê me li Kurdistan 24 jî em sersaxiyê xwe digihînin malbata Baran her wiha baroya Diyarbekirê jî spas bo te Sıdık